Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesên her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî salatu vesselam. Û li ser malbatê wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelê temaşevana, gelê xwişk birayên hêja, Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu. Hûn tev de bi xêr hatin ser çavaratin ehlen ve sehlen. Û wan hevalê me, temaşevanê me, xwişk birayê me yê mislimanên ku selam dane em ji wan re dibêjin ve aleykum selam ve rehmetullahi ve berekatuhu. Hûn tev de bi xêr hatin ser çavaratin ehlen ve sehlen. Elhamdülillah. Belê gelê temaşevana em ê îro bi giranî Em ê li ser ku mêvan werin pirsê xwe bikin. Em ê li ser wê bisekinin. Cana me giranî berda li ser dersa me got em ê tefsîra Quranê em ê Quranê bixwînin. Êdî em nedigihan ku mêvana hildin. Bila îro Mêvan werin kerem kin pirsê xwe bila bipirsin. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Heta mêvan hatin em wilo em valayiyê de nesekinin. Em ê ayetekê bêjin. Baş in Xwedê ji razî be û ne baş in. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Gotinek di nav millet de heye. Divê ma tu zamanê xwe yî vala tu çi de derbas dikî? Axleb ev pirsa ha kî vê dipirsê di nav kê de heye? Van însanên ku ji îslamê a dûr in, mesela di televîzyona de, di mekteba de dipirsin, mesela meelm axleb meelm ji zaroka dipirsin divê ma di zamanê xwe yî vala de tu çi dikî? Ji mislimanî re zemanê vala nîne. Zemanê mislimanî tev dibe ku tije bê. Û dema ku wilo dibêjin jî êdî ya dibe wala ez televîzyonê seyr dikim, filîm seyr dikim, muzîkê dimêzênim, futbolê dileyîzim. Yanî çime sînemayê, nizam çi, nizam çi. Wî zemanê ku bê vala ye Ewî jî tev bi tiştên neqenc, tiştê heram û gune va. Futbol, muzîk, şerqî, kilam, sînema, dîzî fîlm, leyîstik wilo derbas dikin. Dêna xwe bidinê de van kitêbê mektebê yê ku dine destê zarokan. Saet Yanî roj ji hefta dest pê dike. Divê serê sibê li hefta ez rabûm, min çû dest û rûyê xwe şişt û hat min taştê xwar û nizanim çûme mektebê. Nezanim saet li hefta. Yanî roj derketiye piştî rojê bi saetekê. Yanî ji mislimanî re roj ne ji hefta dest pê dike. Beriya ku roj derkeve ji wextê mêja sibê. Mêja di heyat û jiyana vana de li mêja sibê tune ye. Divê li hefta rabû min taştê xwar. Payre nizam çi kir, nizam çi kir. Nizam li mêj li mêj di Projê de, di programa heyat û jiyana we de li mêj nîne. Navê wela ez rabûm li mêja sibehê, beriya roj derkeve ez rabûm li mêja xwe ya sibehê kir. Min ji xwe re nîv dizo yan dizoke Quran min xwend û peyrê êdî min îş û karê xwe min kir, çûme cuhd, çûme ber şivantiyê, ber paz, ber dikanê, welhasil îş û karê wî bî çi vê nabêje. Dibêj zemanê çaxê nîbro nabê wele êdî min mêja xwe nîbro kir, me esra xwe kir, mexreba xwe kir. Lê wele êvarî me şîva xwe xwar û êdî me dîzî fîlm me me televîzyon me dîzî fîlmê me hebû me dîzî fîlmê zan û êdî me fêkî xwar, me çay vexwar, me qehwe vexwar û êdî saet dora daha 11 dibe em razan. Meze li mêj Di programa wa de nîne. Ji mislimanî re zemanê vala tune ye. Divê ku zemanê xwe hemîkî di qencî û başiyê de derbas bikin. Û vê alemê dibê wel asrî innel însane lefî xusr. Ez bi zeman son dixwim ku însanî di xisarê de ne. Însan hemû a di xisarê de ne. Yanî zerarê de ne. Bi asrê bi zeman son xwariye. Ha zeman sermayeke mezin e. Evî zemanî divê ku tu çi de derbas bikî heta tu nebê di xisarê de. Innel însane lefî xusr, însan hemû di zerarê de ne. Yanî vî zemanê xwe di xisarê de derbas dikin. Îllellezîne amenû, îlla yê ku îman anîbê, we emîlû salîhatî û emelê salih kiribê. Ha gote îman anîbê. Zemanê xwe te bi îman û baweriyê derbas kiribê û te bi emelê salih te derbas kiribê. Emelê salih çi ye? Tişta ku Allah û Resûlê wî gotiye qenc û baş e, emr û ferman kiriye, gotiye bike, ev emelê salih e. Tiştê ku gotiye neke, tu xwe ji wa dûr bike ew emelê salih e. A tu zeman li vir de derbas bikî. Divê ku zemanê te hemû li emelê salih derbas bê. We tewasew bil heqî û Wanê ku wesiyet û şîrete heqiyê lev kiribin, heqîqet ku îslam e. We tewasew bi sebrî û wesiyeta sebrê lev kiribin. Zemanê xwe di va tişta de derbas kiribê, ew ne di xisarê de ye. Lê zemanê xwe ne di îman û baweriyê de, ne di emelê salih de, ne di wesiyeta heqiyê de û ne di wesiyeta sebrê de derbas kiribê, zemanê xwe di heramî û pûç û kelevajî û tiştê beredayî de Dîzî fîlm, rêze fîlm, tiyatro, sînema, muzîk, futbol, şerqî, kilam, stran, dawet, reqs, govendê, heramî di va de derbas kiribê ev yayî di xisarê de ye. Emelê salih nekiriye. Ev însan di xisarê de ye. Emelê salih çi ye? Tiştê ku Allah û Resûl gotiye qenc û baş e û emr û ferman kiriye ew emelê salih e. Wesiyeta bi heqiyê li bikiribin. Heqî çi ye? El hequ min Rabbîkum. Heqî tiştê ku ji cem Rabbê we hatiye. Tişta ku ji cem Allah Teala hatiye heq e. Mesela Îslam, Quran, Pêxember ji cem Allah Teala hatiye ev heq e. Tiştê ku ne ji cem Allah Teala hatibe hemû batil û pûç û beredayî ye. Dînê ku ji cem Allah Teala hatiye ew heq e. Yanî qanûn û nîzama ku ji cem Allah Teala hatiye heq e. Ev qanûnê beşerî ku van partiyê wê siyasî ku çêdikin ê layîqliqê û demokrasî û komunîstî û sosyalîstiyê qanûn û nîzama ji cem xwe çêdikin tişna yasax dikin tişna serbest dikin tişna dibê qenc e tişna dibê baş e ne baş e evane hemû batil in pûç in. Tiştê ku ne ji cem Allah Teala hatibê ew tev batil e pûç û beredayî ye. Elhamdülillah. Kerem kin ê got kamerayê bişênî bila kerem kin. Ya va yekî şandiye. Ev nehat ev çû. Wala kêfa min ji qedehê şûşeyî re nayê ev zerik kêfa min ji zerika re tê dixwazim bi tasa de bi zerika de avê bixwim. Ava zerika jî xweş e bi rastî. Kerem ke mêvan bixwazê bila were. Ên ku dixwazin pirsê wiha hebin bila fermo kerem kin. Erê. Em ê ayet ya bêjin heta mêvan werin bila dema me beredayî neçe. Yani ayetê ku me gelek cara dubare kirina me anîna ser ziman em ê bêjin divê ku heval ne nû hatibin wan nebihîstibin bila ew jî bibihîzin. Allah Teala hinek mesela di Quranê de gelek cara tekrar dike, dubare dike. Tişta ku muhîm û girîng bê Allah Teala gelek cara tekrar dike. Em jî di va tişta divê ku em tekrar bikin. Ji suretê Araf ayeta 44 a û 45 a û suretê Hud. Suretê Hud kanî. Suretê Hud ayeta 18. Ayetine zeh muhîm û girîng in. Belê inşallah em ê suretê tekasur jî bêjin. Elhakum tekasur. Ka ewil em van her du ayeta bêjin. Mezina. Rabbê alemê çi dibêje? Dibê ela hişyar bin. Suretê Hud ayet 18 û 19. Ela mane hişyar, baldar bin, dîqat. Di zimanê erebî de ela mane hişyar bin, baldar bin. Ev tiştê ku ez ê bêjim tiştekî girîng û muhîm e. Ela hişyar bin. Le'netullahî le'neta Allah Teala ala zalimîn li ser zalima bê. Le'neta Allah Teala li ser zalima bê. Le'neta Allah Teala li ser kê? Li ser zalima ye. Divê hişyar bin, baldar bin, guhê xwe bidinê de laneta Allah Teala li ser zalima ye. Lanet çi ye? Yanî dûrbûna ji rehma Allah Teala. Îdî zalim kî nin? Allah Teala zalima jî ji me re şîrove dike. Zalim ew in. Ellezîne ew ê ku yesuddûne an sebîlillahî berê însana ji riya Allah Teala dizîvirênin ve yebgûneha îwecen û xweherîtî û meherîtiya daxwaz dikin ji Îslamê re. Yanî kêmayî û nuqsaniya îftîra û bêbextî û kêmayî û nuqsaniya ji Îslamê re daxwaz dikin. Lê digerin. Dixwazin wilo kêmayiya û nuqsaniya ji Îslamê re çêbikin û wehum bil axîretî hum kafîrûn û kafirê bi axiretê ne. Yanî axiretê qebûl nakin. Axiretê înkar dikin. Aha zalim ev. Naxwe çi kesê ku berî însana ji rîya Allah Teala bivegerênê, bizîvirênê û çawa berî însana ji rîya Allah Teala zîvirênê xweherîtî û kêmayî û nuqsaniya ji Îslamê re çê dike, divê ha Îslama hal weye îftîra û bêbextiya li Îslamê dike. Milet nizanê, dînê xwe nas nake û îftîra û bêbextiya li Îslamê dike deqene berî însana ji riya Allah Teala bizîvirênê. Mesela avan partiyê layîqê demokras, vanê siyasî, komunîst, sosyalîst. Berî însana ji riya Allah Teala çilo dizîvirênin berê xwe berê însana dina qanûnê xwe yî beşerî wê layîqlik û komunîst û sosyalîstiya xwe çilo berî însana dizîvirênin. Ya divê qanûnê Îslamê bikerî vê esrê nayê û Îslam hal wê û hal wê û haşa zulmê dike, neheqiyê dike, kêmayîna jê re çêdikin. Divê wela mesela di Îslamê de behra mîrasa pîrekê yek a, çima yek e û ya kurik di do ya. Di behrê kurik in behreke keçikê ya. Mesela bi vî nakê û hê tiştine weke bê. Îftîra û bêbextiya dikin. Naxwe çi kesê ku berê însana ji dî Allah Teala vegirênê û xwe herîtiya ji Îslamê re kêmayiya ji Îslamê re çêkê û kafirê bi axiretê bê ew zalim a. Ela le'netullahi alel zalimîn Laneta Allah Teala li ser zalima bê, zalim kîn in, ellezîne ew ê ku yesuddûne an sebîlillahi berê însana ji dî Allah Teala dizîvirênin we yebgûneha îwecen û xwe herîtiya jê re çêdikin. Ê îro ku berê însana ji dî Allah Teala dizîvirênin kîn a partiyê siyasî ne. Van partiyê siyasî berî milet hemûa daye va partiyê layîq û demokrat û dînê komûnîzmê sosyalîzmiyê. A vana zalim in. Ayeta suretê Araf. 44 û 45 Mezina di navbera ehlê cenet û cehenemê de feezzene muezzinun beynehum di navbera wan de yekî bang hildêra got ene le'netullahi ala zalimîn got le'neta Allah Teala li ser zalima bê. Zalim kî nin? Mezina Dîsa, Ellezîne ew ê ku yesuddûne an sebîlillahî, berê însanan ji rêya Allah Teala dizîvirênin, we yebgûneha îwecen û xwahrîtiya jê re çêdikin, we hum bil axîretî kafîrûn û kafirê bi axiretê ne. Mêzine Allah Teala eynî ayet eva ye du cara tekrar kiriye. Di ayetine dinê de jî gotiye niha ne li bîra min in ê ku niha min dîtin ev her du. Mêzine di her du ayeta de eynî tiştî dibêjin. Kesê ku berî însana ji rêya Allah Teala vegerênê, Berê wa bidê li ser dînê xwe yê komûnîzmê, sosyalîzmê, layîqê û demokrasiyê va dînê kafirtiyê. Ji riya Allah Teala vegerêne bal dînekî dî ba û xwahrîtî û kêmayiya ji Îslamê re çêkê. Kafirê bi axiretê ye, ev însan zalim in. Lewra zalim çi bû? Got tiştekî dênê ne di cihê wê de. Ê mezine berê însana Heqe bidê riya Allah Teala. Bê werin îmanê bi Allah bênin, ew Allahê ku hûn xuliqandine erd û asîman çêkiriye, hûn ava wî divexwin. Heqe berê wa bidê wir, ê berê wa nadê riya Allah Teala, berê wa ji riya Allah Teala zîvirêne bal dînê xwe, dînê beşerî ve, eva bû zalim. Ji Îslamê re kêmayî û xwarîtî û nuqsanî nînin. Îslam mukemmel e, tekûz e, bêkêmanî ye. Heqa veya derheqê Îslamê de bêjê, radibê îftîra û bêbextiya li Îslamê dikê nuqsaniya jê re çêdike ava bû zulm. Zulm danîna tiştekî ne di cihê wê de bû. Ava bûna zalim. Zulma herî mezin înkara ayetê Allah Teala ye. Tu berê însana ji rî Allah Teala bizîvirênî. Belê. Bila kerem kî. Varekî kamera şiyandiye. Kerem kam. Kerem kam. Heskavî kerem kam. Deng jê nayê. Çû. Sûretê Tekasur. Em ê bixwînin. Hevalê Yunus gotiye Sûretê Tekasur. Bixwînim. Belê. Mesela Rabbi alemê çi dibêjî? Bismillahirrahmanirrahim. Dibe elhakumut tekasuru. Tekasurê win meşgul kirin ji zikrê Allah Teala. Zehfiyê, pêşbaziya di zehfiyê de. Wî li wî ka kî ji kê zêdetir wê mal kom bike, malê kê jê kê zêdetir e. Ava ew dibê ez ê malê xwe jê wî zêdetir kim. Bila eşîra min ji ya wî zêdetir, terefdarê min, alîgirê min, şopînerê min jê wî zêdetir. Wî li wî kî wê xwe ji kê zêdetir bike dunyewî de. Ha vê tekasura henê ku hûn xwe bi mal, bi eşîr, bi qewet, bi zengînî, bi zilamê xwe, bi eşîra xwe, bi zêdeyiya vê hûn fexrê, quretiyê li hevdû dikin. Ev bê malê min jî wî zêdetir e, ew bê rutba min jî ya wî bêhtir e, ew bê dîploma min jî ya wî zêdetir e, ew bê eşîra min jî ya wî xurtir e, ew bê partiya min jî ya wî zêdetir e, ew bê rayê min, oyê min jî wî zêdetir in. Wî li wî dunyewî bikevine pêşbaziya ku fexrê û quretiyê li ser hevdû bikin ka Dunyaya kê ji ya kê zêdetir e. Aha vê tiştî win meşgûl kirin ji zikrê Allah Teala û ji îbadet û taetê Allah Teala. Heta zurtumul meqabîra heta ku we ziyareta qebra kir. Yanî heta ku win mir. Heta mirinê evî tiştî win meşgûl kir. Êdî ji vêya firseta we çênebû ku hûn îbadet ji Allah re bikin. Hûn zikrê Allah Teala bikin. Êdî zeman ji we re nema. Heta mirinê. Yan jî heta we çû miriyê xwe jî we hijmart. Kella, dev ji vî tiştî berdin. Sewfe te'lemûn, hûn ê peyre zanibin. Aqûbeta vî emelê xwe yê nebaş. Suma peyre kella muheqeq sewfe peyre te'lemûne hûn ê zanibin pîsbûna vê aqûbeta pîsbûna aqûbeta vêya ku hûn forsa xwe fexra xwe li hevdû dikin hûn ê vê zanibin. Wextê ku rih ji we hate standin. Kella ev ya heq a. Lew te'lemûne ilmel yeqînî heger we bi ilmel yeqînî we zanîbana û bê ev aqûbeta vî tiştî wê bibe çi, bê çiqasî pîs a, we wilo nedikir. We xwe bi vî tiştî ve meşxûl nedikir. Leterewunnel cehîme, wellahî hûn ê cehenemê bibînin. Sima peyre leterewunneha peyre dîsa muheqeq hûn ê bibînin. Eynel yeqîn, hûn ê bi çavê yeqîniyê hûn ê bibînin. Sima peyre letuselunna, sual wê ji we werê kirin, anîn yewmeyzin wê rojê, anîn neîmî wê rojê suala nimeta wê ji we werê kirin. Yanî van nimetê ku di dinyayê de Allah Teala daye we, suala van nimeta wê ji we werê kirin. Ka gelo we ev nimet we di qenciyê de şixuland, we di riza Allah Teala de we şixuland yan we di bêemriyê Allah Teala de û di heramî û guneha de we şixuland, wê ev sual ji we werê kir. Mesela ev çav nimetek e. Te ev çavê xwe te çi de şixuland? Ev guh nimetek e. Te ev guhê xwe te ji bo guhdarîkirina çi te te şixuland? Ev dest, ev zeman, ev oksîjen, ev şarja înternetê, ev înternet, ev telefon, ev zeman te çi de şixuland? Wê hesabê wê ji te werê kirin. Te di riza Allah Teala de te bi kar anî te şixuland yan te di heramiya de. Wê suala wê wê ji werê kirin. Summa letus'alunne yewmeyzin anin neîmî. Naxwe ev nimetê ku Allah Teala dane ma got bê wê wilo ji me re mênin û suala wê wê newê kirin tiştekî wilo nîne. Suala va nimeta wê ji me re kirin. Ya niha tu memûrê dewletê bî. Wextê ku dewlet erebekê dê te. Mesela tu memûrê dewletê yî ereba daîrê heye tê wê erebê ew tiştê di daîra dewletê de tê di xizmeta dewletê de tê şixulênî yan tê di xizmeta xwe şexsî de tê bişixulênî. Tu di xizmeta xwe ya şexsî de di îşê xwe yê şexsî de tu bişixulênî dewlet wê ji te qebûl kê wê te ceza nekê belê. Dewletê gotiye ev ereba, ev qemyon, ev texsî welhasil ev dolab, ev klîma, ev bîlgîsyara vir tê di îşê dewletê de tê şixulînî. Te herê di îşê xwe yê şexsî de tu bişixulînî dewlet wê te ceza bike. Ne wilo. Ê Allah Teala jî ev nîmet dane me. Dibê ku em van nîmetan di riza Allah Teala de bişixulînin. Wextê ku em di heramiya de, di guneha de, di bêemriya Allah Teala de bişixulînin, em ê cezayê xwe bînin. Fêmû? Belê, belê, belê. Ev çû. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Van temaşevanê me nû hatin. Selam danan ve aleyküm selam. Kerem kinê ku bixwazê kamerayê bişênê bila kerem ki. Hasbunallah ve ni'mel vekil. Ni'mel mewla ve ni'mel nasir. Seyda şikê vara te bixêr. Xêr û selam ser çava. Dirûm ça tu rehet î? Baş elhamdulillah Xuda ji razî be hûn baş in rehet bin. Seyda pêşna te neda Seyda. Bela canan bîrayê ne te kiribû te te ve nedikir. He belê. Here Seyda. Seyda. Min kêm tê te. Lê çû. Keçi müdahale civatayî ka çi fêm bikim pir. Çima müdahale? Me pat kiriya hîna xwe ya. Şu buydu ya. Ne diyor tabii.